هێرشێکە ئۆنلاین لە ڕۆژە عینیە ماڵپەرێ وەزارەتە دەرڤەیە ئوکرانیا ماڵپەرێندیên حکوومەتê dabezandiye û hişyariyek da Ukrayna hemî ew zanyariyên derbareyî te belav bûyne û bitirsin pêşbîniya xirabtir bikin. Kûçka spî dibêjît Ukrayna ew bi vê yekê agehdar kiriye û ew piştevaniya kêv diket lê hêşta hêrişkar diyar nekiriye. Şîrovekar dibêjin, ev hêrişa online wisa diyar diket ku digel ew hêrişendiyên ku ji laya Rûsya cîran ve hatîne encamdan, li demê berizbûna girjiya navbera her du welatan da û çêdbît tinê ji bo tirsandin bît. û Emerîka piştrast kir ku wê zanyarî hene ku Rûsya nûkem jî lê durustkirina operasyonekê ye ku dibêjne False Flag an ku alayê sext e. Ku Rûsya hêrişekî li dijî hêzên Rojhilatê Ukrayna encam didet ji bo ku dagîrkirineka dîk bi ser Ukrayna rewa biket. We have information that indicates Russia has already ما زانیاری هنانیشا دادد که روسیا پیشتر کمک آمادکاریا جبو انجامدان اپراسیونک آلای سخته لروجهالات اوکراینا کریه و اف کمه بو انجامدان شرین باجیران هاتنه راهنان کرن و تقمنیان بکارتینن لدجی هزین که روسیا پشگیریا واندگد. Axiftinên bêdawiyê bi armanca çareserkirina krîzên sersnûr çi pêş ve çûnek dest nexist. Wezareta Bergiriya Rûsya roja Eyniyê vîdyoyek belav kir ku tankên cengiyên Rûsya nîşan dide demê ku rahênanên teqekirinê nêzik bajêrê Rostov-on-Don başûrê Rûsya nêzîkî Ukrayna dikin. Li roja pênşemvê rawêjkarê niştîmanî Amerîka Jake Sullivan zaravekê tund nîşan da piştî ku axiftinan çi derencam nebûn. امریکا و هەواڵبەندên me amade ne bû her rewşeka awarte. Em amade ne li ser rêya diplomasî binyazên baş berdewam bîn û em amade ne bersiva livînên Rûsya bideyn. Zêdebarî hindê ya em dişên bikîn amadekarî ne û em amade ne. Rûsya dibêjît ku ê bersiveka pêdivî bû daxwaziyên xwe wernegirtiye. Ku NATO sûz da, Ukrayna yan her welatekî diyê komara Sovyêta berê wekû endamekî niyê NATO qebîl neket. Di gel wê kêşana çareserkiriya sinoran, Michael Kimmage ji Sindoqa Marshall ya Almanî gote dengê Amerîka, divêt Amerîkaya amade bît bû çendîn sînaryoyan. Ev ne tenê diplomasîya li aliyekê û şereka rastexûya li aliyeka din. Çendîn sînaryo di nav de hene. Hêrişên elektronî me berew hindê dibin û waheye bi dehan sînaryoyên dî hebin. Divê kûçka spî pêdaçûnê li ser bikitin û ez piştrastim ew bi nizîkî ve çav li hemûyan dikin. Di heman dem da, sînatûrên Dîmokrat yasayek pêşkêş kir ku sizayên mezin dane ser berpirsên Rûsya û sizayên aborî danin. Eger Moskû Ukrayna da gîr biket, her wekî sînatûrê Dîmokrat Ben Cardin ji dengê Amerîka ra got. Ji ber hindê ev e nîşaneka aşkira ye li ser piştevaniya Kongresî bû tundtirîn cizayên li berdest û ji wana ciza li ser kesayetiyan wekû serokê Rûsya eger û ya rast ew e ew serweriya Ukrayna bin pê diket. Sînatûrên Dîmokrat dibêjin, dagîrkirineka diya Rûsya bi Ukrayna dibîte egerê dirûstbûna tawanên cengî û bin pêkirinên berfirehên mafên mirovan.